serê me têt. Ev erdhejê biçîkê dinyayê ne. Belê ya xirabî ne îzâ zulziletil erdu zilzâleha. Wextê heze kete edrî bes bîne ber çavêt xwe. Vê zilzala van roja rabîye zelamit revî kiç û eyalêt xwe têlana tixanî be. Belê eger ya mezin hatî halê te çi bit? Çekê hizra xwe tê da bike. Îzâ zulziletil erdu zilzâleha ve exrecetil erdu esqâleha û edir ji dê miriyaş nav xwe avêt, dê xezînaş nav xwe avêt. Ve qâlel însanu mâ leha yewmeîzin tuhaddîsu exbâreha. Wê rojê ev edrê hene dê axivit, dê bêjit ya Rebî evî filan tişta ser pişta min kirî. Edir dê axivit û dê behsê guneh û isyanê benî Ademî kir. Ve qâlel însanu mâ leha, Eve çi ye çawa wisa çêdibit? Bi enne Rabbeke ewhâ leha, Xwedê Teala wehya bo hinartî ya gotî. Belê zîlzala qiyametê gelek jê meztir e. Xwedê Teala dibêt ya eyyuhennas, ya gelê însanan, îtteqû Rabbekum, ji Xwedayê xwe bitirsin. Emrêt Xwedayê xwe cêbecê bikin, Înne zelzeletes-saeti şey'un azîm. Hindî erdhej û zîlzala qiyametê tiştekê mezin e. Yewme terewneha tezhelu kullu murdi'atin amma erda'et. Wê rojê hînê bînin, her jinka biçîk şîr dê biçîkê xwe deynet û avêt. Ve tez'a kullu zati hemlin hemleha. Jinka xudan hemle dê hemlê xwe deynet. Ve tera nnase sukara. Tu dê alemekê bînê keennehum sukara, heçku sekran in. Ne sekranê di vê jehriyê ne. Welakinne ezabellahi şedîd. Însan wekî serxweşan e, wekî gêjan e. Eyalê te yê xweştiviyê li ber sîngê te. Evrûke sehke çend guneh li ser pişta vî edû têne kirinê, çend bêemriya Xwedê tête kirinê, çend miasî têne kirinê û em emîn, em hosa dinivin û hosa ev xirabî nav me de. Rojekê em bi xîret nakevin li ser evan guneha. Belê Xwedê Teala gele bi xîret e. Xwedê Teala bi xîret dikevit li ser van guneha. Ser van bêemriya eger însan xîreta xwe nedite şolî, Rebbil Alemîn bi xîret e, dê bi serê me de înit, însanê baş û salih ji dê li gel çin. Sebebê xiraba salih û biçîk û belê sebebê gunehê me Xwedê Teala dibê fekullen exezna bi zenbihî. Her kesekî bi sebebê gunehê wan a. Em dê wan bine hîlakê. Feminhum men erselna aleyhim hasiba. Hindek ji wan me ber hinartin ser wan wekî qewmê Lotî. Ve minhum men exezethu seyha. Wekî qewmê Semûdî. Ve minhum men xesefna bihil erda. Hindek ji me xesf li wan kir. Me di edrê de birine xwarê wekî Qarûnî û emsal.